Belê bînerên hêja ji sala 2024 an jî êdî em neh rojan hema bije li pey xwe dihêlin lê sala 2024 an ji bo herêmê bi qezayan dest pê kiribû bi taybetî piştî hatina barana demsala zivistanê ya bi awayekî dijwar li herêmê dest pê kir êdî qezayan jî dest pê kiribûn rû dabûn hema tenê li qezayekê di ser riya bajarê Hesekê û Qamişlo pêk hatî de Pênc welatî jiyana xwe ji dest dabûn û bêtirî 20 jî birîndar bûbûn. Ne tenê wê piştî wê li pira Qereqozaxê jî qeza pêk hatibûn. Ji bo hişyarî vê yekê jî me raporek amade kiriye lê beriya em derbasî wê yekê bibin. Ez dixwazim çend danên di sala 2023 de jî bo bînerên hêja re parve bikim ji ber ku em di destpêka salê de ne sal dest pê dike û ji bo ev xal hîna jî bi taybet ajokar hîna li ser wê yekê baldartir bin di sala 2023 de Bi qasî 2700 qeza li ser asta Herêma Bakur Rojhilatê Sûriyeyê pêk hatibûn, di encama vê yekê de bi qasî 242 kesan jiyana xwe ji dest dabûn, her wiha 1886 kes jî di encama van qezayên ku pêk hatin de birîndar bûbûn. Agahiyên berfirehtir jî têkildarê vê yekê nûçegihana me Cûdî Elî û hevalê me yê qemerevan Fewaz Mihemed raporeke taybet amade kirine, em lê temaşe bikin. Ne baldarî, ne pêkanîna rêgezên ajotinê, rewşa hewa û leza zêde ji faktorên xeter ên qezayên trafîkê ne. Tenê di nava çend rojên derbasbûyî ji sala nû de li herêmê çar qeza çêbûn. Di nava sala derbasbûyî de jî li herêma Bakur û Rojhilatê Sûrî 2704 qeza çêbûne. Di encama wê de 1886 kes birîndar û 242 kes jî jiyana xwe ji dest dane. Tenê du roj ji sala nû derbas dibû, qezayeke ne ji rêzê çêbû. Sisiyê Çileya 2024 an saet heft û nîvê sibehê, rojek bi mij û baran bû. Berê her kesî li ser kar û erka wan bû. Li ser riya di navbera Qamişlo û Hesekê de qezayeke trafîkê çêbû. Di encamê de 21 kes birîndar bûn û pênc kesan jî jiyana xwe ji dest dan. Piraniya wan jî xwendekarên zanîngehê bûn. Hîna jî rewşa gelek birîndaran xeter e. Diçû xwendina xwe û ev bûyer çêbû, qeza bû, qeda û qeder e. Ema gotinekî min bi taybet ji bo şofêra heye. Ê ku ereba tajonin, bi taybet ev ê tilab tê di hejmara zêde. Bira tedbîrê xwe bigirin ji bo ajotinê. Şiyar bin, di mijê de bi taybet di baranê de tedbîrê xwe bigirin baş dibe. Du rojan piştî vê bûyera bi sosret, çarê çile li ser pira Qiraqozaq ya di navbera Minbic û Kobanê de jî ji ber qezayê erebeyek ji pirê hata xwarê. Li vir jî pênc kes di nav wan de zarokek birîndar bûn û şofêrê erebeyê jî Mehmûd Şêxo jiyana xwe ji dest da. Hemû jî ji malbatekê ne. Roja piştî wê roja înê pêncê çileyê li ser riya Qeremox yê li rojhilatê Kobanê ji ber baranê qezayek çêbû û di encamê de şofêrê erebeyê Mistefa Cezaîrî û kurê birayê wî Memo Cezaîrî yê deh salî birîndar bûn. Di heman rojê de li ser riya di navbera çerxereya Mehlec ya li Mişêrfê û qada Xeto yên li Hesekê jî erebeyek qulipî û kesek birîndar bû. Ev dane tenê yên çend rojên destpêka salê ne. Lê tenê di nava 2023 de li herêma Bakur û Rojhilatê Sûrî 2704 qezayên trafîkê çêbûne. Di encama wê de 1886 kes birîndar û 242 kes jî mirine. Li kêleka vê bi hezaran zerarên madî jî çêbûne. Tevî gelek caran rêveberiya trafîkê hişyarî daye lê ji ber nepêkanîna rêgezan gelek qeza çêdibin. Seyare misrih tên. Ew sir'eta zêde û ew mija han dewê xwe jî îstemal nakin. Berî wê ku derkevin ser riya jî seyare xwe keşf nakin. Ka ev rê mi'etel in ne mi'etel in. Ev ma zeyta wê na fehs nake, dûlabê na fehs nake. Gelek jî em bînin carna jî dûlabê pêşî difecirin ya ê tarî difecirin dihên hadisê mezin çêdibin. Gerek mesafet ema neqeba erebê û erebê bihêlin. Yanî carna jî ê qatira meqtûra Bi rê dirêj, seferê dirêj tên radizind xewt. Gerek ha şiyariyê bidin û telîmatê trafîkê pêk bînin. Guhertina rêkê, pirsgirêkek di erebeyê de, nebikaranîna sinyala zivirandinê, mij û baran û cemed, hemû jî faktorên xeter ên qezayan in.